Dema ku em behsa xoza, çandinî û keskahiyê dikin, gelê Efrînê tê bîra me. Ji ber ku bajarê Efrîn û xelkên wê bi xozaya xwe tên binavkirin û naskirin. Tevî heft salên koçberiyê jî lê dayika Efrînî Sîham Reşo nikare dûrî keskayî û xozayê bikeve û bijî. Dayê Sîham Reşo ji gundê Ze'rê ya bajarê Efrîna dagirkirî ye. Temenê wê 53 sal in. Ev 30 sal in tevî malbata xwe li taxa Şêx Mexsûdê dijîn. Dayê Sîham ji destpêka ku Efrîn dagir bûye û tevî ku ji gundê xwe dûr e û nikare biçe li ser milk, mal û erdên xwe, wê li ser banê mala xwe baxçeyekî ji sebze, fêkî û kulîlkan çandiye. Her wiha rezek tirî jî heye. Ne tenê dayê Sîham ev baxça ava kiriye, lê belê ew dibêje ku ew hevjînê xwe bi hev re şitlan diçînin û xizmeta baxçe dikin. Vê zerîetê ez û kulfetê xwe diçînin. Em xwe re pê tesele dibin. Mesela mûsimî bîberoye î benedûroyê bacanê reş em ji xwe re çend to diçînin em pê tesele dibin. Weke gotî mûsim mûsim heye. Tê ji viston em sîro diçînin, em pîvozo diçînin, bextenîze, reşod e. Em vê ro mijûl dibin. Em ji keskoyê hez dikin. Û em ku veherin yanî em ew ê xwe bernodin. Ser xonîkî bê em ê bi keskoyê xwe mijûl bin. Dayê Sîham Reşo destnîşan kir ku dema li baxçeya xwe dinêre xozaya Efrînê tê bîra wê. Her wiha dibêje armanca wan na bazirganiya sebze û tirî ye. Armanca wan ew e ku dem û aramiya xwe bi nêhêrîna xozayê derbas bikin. Em pî şînoyî bê li dûr me. Enkûr tune ne. Berê li gunda enkûr hebîn bes enkûr tune ne. Li ser xoniya em ê diçînin oko. Feqet xonî ku bê dîsa em konin dûr xwe kesk bikin. Yanî em şebê Efrîn ew ji keskoyê hez dikin. Belê ev in Efrîniyên xwedî hêvî û berxwedanî ku bi ax û çanda xwe ve girêdayîne. Li ku derê bin û di kîjan demê de bin, ew ê her tim derdora xwe bi keskahiyê bixemlînin û ji çand û xozayê jî dûr nabin.